Rojnameya Kurdistan bi hejmara xwe ya 644 an beşê erebî û hejmara 185 an beşê kurdî bi mijar û babetên xwe yên nû derketiye û gihîştiye ber destê xwîneran. Kopiyeke elektronî ji Rojnameya Kurdistan gihîştiye ber destê Rêbaz News. Di rûpela yekem ya rojnameyê de daxuyaniya Serok Mesûd Barzanî li jêr sernavê Ez memnûnê yekhelwêstiya nûnerên Kurdistanê li Bexdayê me ku berevanî di ber mafê gelê Kurdistanê de kirin. Gotara destpêkê ya rojnameyê li jêr sernavê Geşteke siyasî diplomatîk ji bereya aştî û azadiyê, ENKSê êrîşa çakdarên pkk li ser pêşmergeyên Kurdistanê li Duhokê şermezar dike û şanda bereya aştî û azadiyê li gel nûnerên Balyozxaneya Emerîkî li Stenbolê civiya cihê xwe digirin. Di rûpela duwem de ji rojnameya Kurdistan, çilrojiya koçbarkirina xebatkarê Kurd Mihemed Emîn Ebas, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, daxuyaniya 35 rêxistinên sivîl, komît, yekîtî, kulîj, navend, komele, platform, koçk, sendîke û hevbendiyên Kurdistanî ji raya giştî re ku tê de êrîşên pkk û gefên wê li ser Herêma Kurdistanê û xak û saman û gelê wê şermezar dikin. Salvegera şehîdbûna şeş pêşmergeyên Leşkerê Roj di şerê rûbirûbûna dijminê Kurdistanê de û koçbarkirina du xebatkar û kesayetên niştimanî hatine belavkirin. Bîst û çaremîn salvegera şehîdbûna her du serkirde û xebatkarên Kurd Kemal Ehmed Derwîş û Şêxmûs Yûsif. Dehemîn salvegera koçbarkirina xebatkar Dihamê Mîro, 14 sal li ser koçbarkirina xebatkar Henîf Hemdûş derbas bûn. Koçbarkirina xebatkar û kesayeta niştimanî, civakî, Hecî Yûsif Hacî, serbarî babeteke nivîskar Ehmed Sofî, girêdayî korona û karê pîroz yê hin kadirên bizîşkî di xizmeta xelkê de Rojavayê Kurdistanê cihê xwe di rûpela sisiyan de girtine. Rewş û pêşhatên dawiyê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî, rewşa Herêma Kurdistanê û êrîşa dawiyê ji aliyê PKK'ê ve li ser Herêma Kurdistanê, rewşa kampên penaber û derbideran li Herêma Kurdistanê û Ewropayê, raport, lêdwan, çand û huner, şirove, nerîn û helbest, gotarên siyasî û civakî, babetên girêdayî civak û tenduristiyê di rûpelên din yên rojnameyê de cihê xwe digirin. Di hejmara 185 an de beşê kurdî ji rojnameya Kurdistan ku ji çar rûpelan pêk tê, di rûpela yekem de babeteke nivîskar Beyar Hiso li jêr sernavê Korona gelekî belav bûye, divê hûn xwe biparêzin cihê xwe girtiye. Herêma Kurdistanê ne qada şer û tolhildanê ye ku bi pênûsa nivîskar Emel Hesen hatiye nivîsandin, 60 sal li ser şewitandina sînemeya Amûdê re derbas dibin. Amerîka di piştevaniya danûstandinên kurdî-kurdî de berdewam e. Van babetan cihê xwe di rûpela sisiyan de girtiye. Efrîn bi destê çekdaran dinale. Gotareke nivîskar Mehmûd Welî de di rûpela sisiyan de hatiye belavkirin. Di rûpela çaran û dawiyê de ji rojnameya Kurdistan ku ji çand û hunerê re hatiye dabeşkirin, neh sal li ser koçbarkirina helbestvan Emerê Le'lê derbas dibin. Her wiha hejmarek helbestên kurdî cihê xwe girtine. Rojnameya Kurdistan rojnameyeke siyasî, rewşenbîrî û civakî ye. Nîv mehane ye ji aliyê ragandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve tê berhevkirin. Elî Omer.